Belê temaşevanên hêja pêngavên danûstandinên yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê ku yek ji mijarên sereke ya raya giştî ya Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê ye, endamê Desteya Serokatiya ENKS û Serokê Şanda Danûstandkar ê ENKS Mihemed Smaîl mêvanê min ê stûdyo ye. Bi xêr bê kekê Mihemed. Kek Mihemed heft meh ji danûstandinên di navbeyna ENKS û PYNK de derbas dibin. Raya giştî ya Kurd bi meraq ve temaşe dike. Atmosfera danûstandina niha piştî heft mehan çawa ye? Spas silav û rêz hemî temaşevanên hêja re. Bi rastî yanî mijareke girîng e. Rayê ama Kurdî gelekî lê bayexdan dike, guhdarê lê dike. Lê ne ne gelkî rehet e jî. Yanî zehmetiyê wê hene. Du aliyê hinek qeşa di nav me de ji 2014 heta niha dûrbûnekî hebû. Cihê wa li derekî bîn, em li derekî dî bîn. Nêrînê wa sîstemekî cuda bî. Hinek zehmetiyê wê hene. Lê me yê gavên yê baş yê hatin avêtin jî yanî di va mesela de. Yanî nêrîna siyasî hevbeş yanî teqrîben me yê derbas kirî. Li ser mesela lêvegerê yanî heta radeyekî baş ya derbas dibe yanî meselê îdarî jî ew xalê rehet û sivik gelek jê jî tê de derbas bûne. Hişta yanî hinek xalê wêlî giring ha çawa Encumena Niştîmanî Kurdî û hevşirîkatiyê li gel peyanekê û gel vê rêveberiya ku heyî de bê kirin hinek heta niha rêkeftin ser wê çênebûye hêvî ne em karibin wê derbas bikin. Mebesta me em lêvegereke ew lê em rêkeftineke cidî dixwazin rêkeftineke ku berdewamiya wê hebe. Ne mufacaat sibe ji mer derkevin, ne rêvegereke ku ew rêkeftineke ku di demek çend çend rojan de û têk here. Em dixwazin berdewamiya wê. Nexasim welatê Girtû Amerîka di navberê de yê dewleteke xwedî hêz e û rol e û bizavekî baş jî di navbêna her du aliya de dike yanî karibe em bigihin encamên baş. Pêwîstiya me her du aliya jî bi rêkeftinê heye, pêwîstiya miletê me jî pê heye. Qonaxeke tengav e. Miletê me, miletê Kurd a miletê Sûrî bi giştî westiyayê ji vê qeyrana he û vê zehmetiya he û di vê krîza he. Em karibin aramîkî deverê de çêbin. Ew aramî lêvegereke siyasî Kurdî çêbe, rêveberîkî çêbe ku tê de hevbeş Kurd û Ereb û Siryan û Kildan û pêkhatên deverê ser şêwazekî rasterast xizmeta deverê bikin, bê nakokiya gel dewletê dorûber, bê nakoniya li gel opozisyona Sûrî, gi bibe pêngaveke giring ji bo pêşeroja Sûriya, ji bo prosesa siyasî Sûriya bi giştî ya ku biryara navdewletî pê heye ku di do do 54 gi gaveke bi aliyê wê de jî be. Em nehatine her tiştî hilweşînin, em nehatine em hes dikin ku tiştekî durist ava bibe, ev tecriba he, ev ezmûna he, em ne keyanekî çêdikin jî, em tecribeyekî, ezmûnekî çêdikin deverê de ku karibe berdewamiya wê hebe û mesleha miletê me tê de hebe, aramîkî di vê derê çêbe. Ev rêveberiya heyî ya ji yek alî şer'iyeta xwe nastîne. Eger ne Encumena Niştîmanî Kurdî jî bikeve tê de, ge dibe şer'iyetekî dewlî, di aliyê navdewletî hemî arîkarî û xizmetê û di hemî wara de wê pêşkêş bikin, piştevaniyê bikin. Her wisa wê bibe beşeke ji opozisyona Sûrî jî beşeke ji yanî ku rola wê di pêşeroja Sûriye de hebe. Ev ji miletê me re gelekî muhim. Di warê lêvegerê de yanî ew mijarên ku di nav we de mane çi ne Kekê Mihemed ku hûn nêzîk in ku di warê lêvegerê de rêkeftineke di navbeyna ENKS û PYNK de li dar bikevin? Yani lêveger wekû hebûna wê wekû lêveger ku wezîfa wê çi be lêvegereke Kurdî be çavdêriyê li hemî çalakiyên ku li ser deverê ser mesleha miletê Kurd tiştê ku girêdayî mesela miletê Kurd di hemî waran de çavdêriya bê ber çavê lêvegerê re vegere ev haya tiştekî baş e heger cêbecê bibe ser vî esasî rêkeftin ser vî esasî çêbûye. Şêwazê hevbeşkirinê û jimara wê jî şêwazekî baş hatiye ku partiyên yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî her wesa aliyê dî du alî ne ji xwe aliyê peyanekê û hinek her yekî jî deha ji sedî ji ji derveyî îtarê xwe ku ew ew hilbijêre ew xelkên ku heger partiyê siyasî bin heger komelên civakî bin heger Kesayetiyên xwedî rol û xwedî dewr bin, heger xes akadîmî bin, ew evana wê. Ser yanî wek dibê destnîşankirina her alîkî wê çar kesa destnîşan bike ku em karibin vê heyeta he hêz bikin bi her du aliya û qerarat û biryarê bê standin jî bi tewafiqin nabêna her du aliya de. Eva ya gaveke muhim e miletê Kurd ew tevgera Kurdî ew raya Kurdî gotina Kurdî dibî yek. Her wesa ew nûneretî ew lêveger nûneretiya Kurda di her daîrekî de dike. Yanî di hemî mekatib û hemî hey'a desteyên rêveberiyê Kurdê tê de lêvegera wa lêvegera Kurdî ye. Ew Kurd wê yek alî bin ne du alî bin. Yani di her her desteyekî de, di her mektebekî de, di her cihekî de Kurd hemî wê yek rayî bin. Ev ya jî tiştekî gelkî nêzîkayîkî di nav Kurda de çêke. Qeşayê gelkî di nav wan de dihelîne. Ew merhelê derbas bûyî. Em hîvîne ku em tecawuz bikin ser vî esasî. Ez nabêjim wilo gelkî bi sanahiye jî lê me hewl dayî, me nivîsandî, me bawerî banî, wek min jî gotî dîsa her du alî jî pêwistî pê heye, miletê me pêwistî pê heye û em musteed in tedhiyê ji bo qediya miletê xwe bikin, ji bo xebata miletê xwe, ji bo pêşeroja vî miletê me ku karibe yan derkeve aramîkî û rehetîkî di nav civata kurdî de peyda bibe. Kekê Mihemed niha hin aliyê ku derveyî diyaloga kurdî kurdî mane hene, hin gazinan dikin berî ku em dest bi hevpeyvîna xwe bikin, axaftineke ji berpirsiyarekî Partiya Pêşverû hebê dibêje ku me projeyek pêşkeş kiriye, her du aliyan ew proje negirtiye destan. Yanî bersiva we ji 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 vê yekê re çi ye? Yanî beşdariya wana di vê proseyê de giring e an hûn her du alî gava ku ev mijara sereke ku her du aliyên sereke ên Rojavayê Kurdistanê pêk anîn ew dê tevlî proseyê bibin di vê babetê de ger tu me ronî bike. Wala wextê her kesekî yanî destpêşxerîkî teqdîm bike wana zehmet e yanî. Yanî destpêşxerîk heye bawerî pê çêbû. Welatê Yekgirtû Amerîka çavdêriya vê destpêşxeriya kir. Doroberê miletê me û herêmî û herwesa Herêma Kurdistanê teva piştevanî û alîkarî jê kir. Ev ya bi rê ve çû giha encam na. Vîca êk bê ne ka ji wê bigerin em herin destpêşxerîkî dî heye Hinkî zehmet e. Me rêz û îhtîram li her kesekî heye. Ev e em behsa Kurda hemiya dikin. Yanî rast e rêkeftin nabîna du aliya de yî. Encumena Niştîmanî Kurdî destkefteke ji miletê me re, tengavî û zehmetî berevanîkî çak di ber nêrîna siyasî ya Kurdî de, ne hebûna miletê Kurd, cihê miletê Kurd di nav opozisyonê de, têkiliyên Kurda di aliyên navdewletî de. Evana ev muhafeze li ser vê nêrîna siyasî û cihê xwe û mewqeyê xwe û û eleqatê peywendiyên xwe me girtiye me ne bi tirsa kesî me bi zehmetiyê û tengaviyê em hêzeke em opozîsyon bû di hundir de ne jî bi muanatekî gelekî zehmetî bû tiştê me tengayê de tehemûl kirî me ji bo mesleha miletê xwe û ji bo xebata miletê xwe de. Encumena Niştîmanî Kurdî arî alîke peyanekê jî alîke ewa rêveberîk heye karekî heye bizave kirine şeş heft sala ve heta niha em nehatine wî bizava wa hilweşînin. Wê rêveberiyê hemiyê hilweşînin. Lê em karin guhertina têxinê ava bikin, xurttir bikin, bihêztir bikin, baştir bikin. Li gorî tiştekî xelel cîkî de heye em ê serrast bikin. Heyeteke heye mumkin e bibe du heye, du heye hene mumkin e bibin yek. Tişta ku mesleha miletê me tê de ye em ê alîkarî û me li ser vî esasî jî rêkeftin kiriye. Çi partî û çi xelkê ku ji derve heyî yanî du rê li pêşiya wan e. Yan Her yek yan hinek tevlî peyanekê bibin yan bên tevlî Encumena Niştîmanî Kurdî bibin. Ma çi zehmet e eger meselen birayê pêşverû beşekî ji Encumena Niştîmanî Kurdî bûn heta Kongreyê Siya jî. Kongreyê Siya niha em li ser siyaseta Kongreyê Siya dimeşîn ew kongreyê ku pêşverû beşek jê bû. Fe çi zehmetî heye ku ku pêşverû bibe beşek ji Encumena Niştîmanî Kurdî. Eger nebû ji beşek ji Encumena Niştîmanî Kurdî nayê qebûlkirin bibe terefekî siya. Veya yanî nayê du teref hene rêkeftinê dikin. Her yek bê û bê ez teref im bû dîsa em vegeriyan dîsa nuqta sifir û Kurd bûn 300 serî û her yekî ew bû. Ewana yan nav dehê peyanekê de yan nav Encumena Niştîmanî Kurdî de têkiliyê yanî pêşverû partiyeke heqîqet ne ne di encumenê de yê ne di peyanekê de yê ne di rêveberiyê de yê jî. Lê belê divê cihekî ji xwe re bibînî yanî çê nayê meşandin ku tena xwe bibe terefekî muqabil hêzin mecmuet partiyên kurdî siyasî û ewana yanî me rêz û îhtiram ji xebata wa re heye û ji hizba wa re heye û her yek hizba xwe dibîne xurt ev ya. Tiştekî başqe ye. Lê bo karê tevayî, bo mesleha miletê xwe, divê tu bi aliyê yekîtiyê de hinek gav nabavê jî ku tu tevlî vê yekîtiye hebî. Ser vê esasî ew dîsa jî ez dibêjim ew dehê her alîkî ku hilbijêre yanî wê têkiliyê xwe li gel her du aliya bikin. Kîjan dîtin munasib wê nav wara protokolekî çêkin û tîfaqekî nav xwe çêkin û ser wê te esasê tîfaqê derbas bibin. Ev yan kesayetiyê akademiyên Kurd hene ne di hesaba de ne. Mumkin e feydakî gelekî ji min li vegerê ji ware hebe. Komelên civakî yê Kurdî hene rolek wa li ser astê piştî vê mesela Sûrî ji 2011 heta niha karîbûn ser astê navdewletî hatine naskirin. Fa rolek wa hebin ku ew jî beşdar bin yan partiyên siyasî hene. Îro Encumena Niştîmanî Kurdî li cem me heft partiya Telebê xwe dane encûmenê dixwazin tevlî bibin. Me yê heta niha ji bo hiştiya heta civata Encûmena Niştîmanî Kurdî çêbi bê li wa binere bê kîjan qebûl dibe kî qebûl nabe. Kekê Mihemed jî got kesek bê heqê wan e. Belê. Belê. Kekê Mihemed niha bêguman hatina James Jeffrey bo Rojavayê Kurdistanê di asta herêmî de jî dengek veda. James Jeffrey wekî Şanderê Serokê Amerîkayê wekî şanderê Amerîka bo krîza Sûriyê ji bo vê proseya diyaloga Kurdî-Kurdî dihate çiwatê hatina James Jeffrey beşdariya wî di civînên we de û her wiha encamên wan civînên ku we li gel Jeffrey jî kirî çi ne kek? Bi rastî hatina James Jeffrey giraniya wê hebû yanî Welatê Yekgirtû Amerîka Nûnerê Wezareta Derve ya Amerîka di nav me de yê çavdêriya va diyaloga dike lê James Jeffrey şanderê navdewletî yê Amerîka û rasterast bê her du şandara rûnê û piştevaniya xwe ji vê prosesa here da xuya kirin û dibêje çi zehmetî jî hebin em karin arî we bikin. Em ê dev ji şerîkê xwe bernedin ser erdê. Berdewamiya me li vê deverê heye. Her wesa mebest yanî mewduê şerê DAIŞ û musteqbelê Sûriya û em hez dikin ku çareserîk siyasî ku biryara navdewletî ev e helwêsta Amerîka ya zelal e yanî sereke şerê DAIŞ e a di dua guhdanê li ber şureka şurek hevpeymanên xwe ser erdê dikin û piştevaniya xwe ji vê prosesê. Ema gelekî di mîdya de hat gotin ke Jeffrey wê bê ragihêne ku Yekîtiya Kurdî ne ne meqûl e yanî Amerîka nakeve tiştekî wiha de. Yanî rêkeftina nav Îmarat û Îsraîl de Amerîka navê wê tê tune bû. Yanî xwe naxe di va mesela de lê piştevan dike, arîkar dike, dibêje ez çi hebe ez ê ji we re arîkariyê bikim yanî. Ev hebûna wî. Me jî da xuyakirin jê re got em giringî dinarxînin hatina îhtîmama Welatê Yekgirtû Amerîka û her wesa me hez dikin piştevaniya miletê me bike pêşeroja Sûriyê de. Di lijna destûrî de, di hey'a tefawudê de, di nav opozisyonê de, pêşeroja Sûriyê de em gelekî zulm bûne û zehmetî û tengavî hatiye serê miletê me. Em hêvîne Welatê Yekgirtû Amerîka em wekû dostekî xwe yê dîrokî dizanin. Her wesa metirsiya li ser civata Kurdî ji wa eger vegerandina rijêmê bê yan hatina Tirka û milîşyatê ser ve bin yan opozisyon bi zehmetiyê nejadperestê dijî vê prosesa me, em hêvîne Welatê Yekgirtû Amerîka guhdanekî bike ser vê meselê û şerekî dîn mintîqê de dubare nebe. Me wan hêvî ne ku arîkariya avedankirinê di deverê de û jiyana xelkê tengaviya ku li ser xelkê ku arîkar bibe Welatê Yekgirtû Amerîka bayexdanekî bide jiyana milet li vê dirê. Kek Mihemed niha te behsa opozisyonê kir. Rewşa opozisyonê Niha nûnerê ENKS ê di opozisyonê de ya danûstandinan de hate dûrxistin. Niha peywendiyê ENKS di li gel opozisyonê çawa ne? Em beşek ji opozisyonê ne, em beşek ji hemahengiya Sûrî ne. Lê hinek tengavî di nav me wan de derbas dibin. Ji ber ku em beşek in, me di nav xweyî de hinek çareserî kir. Yek jê me nameyekî ji wan re şiyand, nerazîbûna xwe derbarî vê mesele hat diyar kir. A di dua me civîneke li ser online li serkirdayetiya hemahengiya Sûrî de me kir û me nerazîbûna xwe da xuya kirin û xeyaratê me û me em şirîkê heqîqî ne yê opozisyona Sûrî lê qebûl nakin em bên armanckirin kiryarna û heqê miletê me û û dûrxistina nûnerê me ji heyatê opozisyonê ser vê esasî. Her wesa me agedarî da hemî aliyên navdewletî yê û me guhda me guman heye ku Welatê Yekgirtû Amerîka gelekî bi hêz ser vê xalê sekiniye ji opozisyonê re dayê xuya kirin. Brîtanya eynî tişt, Fransa wiha. Her wisa nûnerê me di hundirê opozisyonê de têkilî li gel dostê me yê di hundirê opozisyonê de jî kirin bû. Em ser va tewera hemiya me yê xebat kirî em nerazîbûna xwe din xuya kirin û Encumena Niştîmanî Kurdî ne hizbeke di opozisyonê de ye, ne tensîqîkî rêxistineke xorta ye, pêkhateke. Temsîla nûnertiya miletekî dike. Cawaziya me, taybetmendiya me heye wekû milet, wekû netewe, wekû em li ser erdê ne, ne bes em opozisyoneke ji derve ye. Ser vê yekê girîngiya Encumena Niştîmanî Kurdî heye û divê etrafê opozisyonê hemî zanin. Em hêwarê û diyalogê û danûstandinê em Keke Keke Mihemed niha pêwendiyên ENKS di asta dîplomasiya berz ya cîhanî de berdewam in. Li gor agahdariyên me wekî Kurdistan 24 wekî Berê Aştî û Azadiyê jî ku hevdîtinekê we nêzîk li gel Rûsya heye. Ew hevdîtin di çi astê de ye, li gel kê wê bibe? Qasî ku em dizanin sibe ye ew ew pêwendî ger agahdariyan ji te bigirim. Du sibe ye. Du sibe. Du sibe ye. Bi rastî dawetnameyekî fermî ji Wezareta Derve ya Rûsya hatiye ji bo serokê serok yanî wezîrê ji derve yê Rûsya bibîne. û taqimê Wezareta Diplomasiyê Wezareta Xariciya Rûsî şandeke hevbeş ji berey Aştî û Azadiyê ji Encumena Niştîmanî Kurdî, Rêxirawa Şûrî Demokratî, her wesa Teyar El Xed û Meclis El Eşair El Erebiye wê roja Înê hat paşxistin bi rojekî. Ez hatim heqîqet min nedikarî vî îqama vîza min î Tirkiya Sera çûbû û me wext derfet gelkî teng bû. Hevalê me hazir dibin nûnerê Encumena Niştîmanî Kurdî û Serokê Ofîsa Peywendiyê ji Derve. Wê li gel Wezareta Derve ya Rûsya yanî yanî wek ewilî nasbûnekî gel berey aştî û azadiyê her wesa daxwazê me, nêrîna me Berê Aştî û Azadî taybetmendîk ya wê heye. Yanî yek ji tewerê girîng e ser mesela Sûrî de ku pêş ve çûyî di vê qonaxa he de damezrandina wê dengvedaneke zor di nav hemî aliyên navdewletî dorûber her wesa opozisyona Sûrî ji ber ku pêkhatê Kurd û Ereb û Siryan yanî hêzên siyasî yê bingehînê van her pêkhatan in. Ev ya tiştekî, ev ya helwêsta dinyayê hemî ye dibêjin pêkewejiyan di vê qonaxa he de. Ser vî esasî Welatê Yekgirtû Amerîka dewleta yekem bû ku şandek me istiqbal kir û nêrîna xwe da xuya kirin. Her wesa me pê xweş e li welatê Rûsya jî welatekî gelkî giring e. Her wesa wê têkiliyê diplomasî li gel gelek aliyên navdewletî hebin. Ev ya di xizmeta Xelkê me deverê de xizmeta prosesa hemî piştevan e û gaveke ji bo giştî prosesa Sûrî be giştî. Belê spas bo te Mehmed Smaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS û Serokê Şanda Danûstandkar yê ENKS ku tu mêvanî me yî stûdyoyê. Spas.